Ji welatê Şînê ber bi cotmehê ve baskên perpisandî bûn min çi ser miyan hebe. Tu dihatî ji nav refê kewên birîndar, di çavên te de xweliya şevbayê xemê, di singa min de bêhna bizirkên zaroktiyê ku tu kes ne dermanê xwe bû. Yek ji nişkê ve radibû berçavka xwe dişikand. Rûyê xwe dimerisand. Asoyê li pişt kolanên veşartî gazî dikir ji deşteke bê serî û binî û dilîland. Û ew bajarê bi zimanekî din honandî qesta parsûyê min ên kêrkirî dikir. Xizanî ku dînê evînê ye li ber rawestgehan ji hev derdixist bi rû û bi jangên me. Tu dihatî, mîna tu kes ji tu kesî hez nekiribê. Mîna tu kes ji tu kesî.